Bultena Kurdî êvar baş di destpêkê de sernûçe. Artêşa Tirkî û Hevpeymaniya Navnetewî bi hev re operasyona kontrolkirina Cerablusê ragihandin û hejmara gund û dever desteser kirin. Kredi vermekten imtina etmek şöyle dursun. Erdogan dibêje bo şerê DAIŞ'ê û PYD em derbasî Sûriye bûne. Û Salih Mislim hişyarî daye Tirkiye û dibêje derbasbûne bi destê Tirkiye lê derketin ne bi destê wan e. Li Minbicê Hêzên Demokratîk hejmarek navçeyên nû rêzgar kirin û piştî aramiyê welatiyên Hesekê vedigerin malên xwe. Li gundewarê Cerablûsê hêzên taybet ji artêşa Tirkî li gel hîn ketîbeyên artêşa Azad û bi piştevaniya firokeyên hevgirtina navnetewî operasyona kontrolkirina bajarê Cerablûsê dest pê kirin. Li gorî jêderên Orient News ji danê vê sibeha zû ve hejmarek tank ji artêşên Tirkiye li gel firokeyên hevgirtinê xal û bargehên rêxistina DAIŞ'ê li bajarê Cerablusê û derdora wê topbaran dikin û bi armanca ku rê li pêş artêşa azad vekin da ku derbasî Cerablusê bibin û bajêr ji destê DAIŞ'ê derxin. Heman jêderan dane zanîn ku bi dehan tangên artêşa Tirkî derbasî sînorê Cerablusê bûne û ji wir bargehên DAIŞ'ê topbaran dikin. Hêjayê bibîrxistinê ye ku operasyona kontrolkirina Cerablusê ji bingeha Încirlîkê dest pê kiriye. Li barê wê operasyona Cerablusê duh derengiya şevê ketîbeyên Artêşa Azad doz ji sivîlên gund û navçeyên sînorî yên Cerablusê vekirin da ku dûrî xalên şer bikevin. Artêşa Azad ragihandiye ku dê ketîbeyên wê ji Tirkiye operasyona kontrolkirina Cerablusê bi rê ve bibin. Her wiha dê hemû pêşkerî ji sînorê Tirkî derbasî Cerablusê bibin. Di heman demê de Ajansa Anadolu ya Tirkî ragihandiye ku ketîbeyên Artêşa Azad li gel hîn hêzên taybet yên Tirkî û bi piştevaniya firokeya hevgirtina navnetewî dê derbasî nava Cerablusê bibin û pişt re berî bidin bajarê Babê jî û li gorî agahiyan heman ajansê ta niha artêşa Tirkiye û hevpeymaniyê 63 xal û bargehên DAIŞ'ê li Cerablus û derdora wê topbaran kirine, bê ku ti agahî derbarî encaman bêne diyarkirin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Tirkî Mewlûd Çawîşoglu ragihandiye ku welatê wî dê hemû piştgiriyê ji Artêşa Azad re pêşkêş bike da ku Cerablusê ji destê DAIŞ'ê derxînin. Çawîşoglu di kongreyekî çapemenî de gotiye ku operasyona kontrolkirina bajarê Cerablusê pêwîst e ji bo ewlekariya Tirkî û da nîşan ku welatê wî naxwaze yekîneyên parastina gel YPG derbasî Cerablusê bibin. Oglu wiha anî ziman, Şervanên pkk, YPG û daiş êrîşên xwe li dijî ewlekariya Tirkî zêde kirine. Bi taybetî piştî têkçûna darbeya leşgerî lê Tirkiye û artêşa wê dê wan êrîşan têk bibin. Hevserokê Partiya Yeketiya Demokrat PYD Salih Mislim li hemberî operasyona bajarê Cerablusê nerazîbûna xwe nîşan da û gotiye ku Tirkiye dê ji nava gola genî ya şerê Sûriye jî tê de bifetise. Mislim gotiye ku Tirkiye êdî ket nava gola genî ya aloziya Sûriyê de û texmîn e ku zirareke mezin bibîne. Her wisa ketina vî şerî bi destê wan lê derketin ne bi destê wan e. Hevserokê PYD amaje bi wê yekê kiriye ku gelê Sûrî bi tevahî û Hêzên Sûriya Demokratîk û Encûmena Leşgerî ya Cerablusê li dijî vê yekê ne. Mislim aşkere kiriye ku Tirkiye ber bi riya komên mîna DAIŞ'ê û El Nusra şerê Sûriye dikir û îcar jî bi xwe yekser tevlî şerê Sûriye bû û ew ê gelek tiştan winda bike. Berdevkê fermî yê Hêzên YPG Rêdûr Xelîl destewerdana Tirkî nava zemîna axa Sûrî şermezar kir û gotiye ku destewerdana artêşa Tirkî lihevkirineke di navbera rejîma Îranî, Sûrî û Tirkî ye. Rêdûr Xelîl û di hevpeyvînekê de li gel ajansa Reuters diyar kiriye ku ew xwesteka Tirkî da YPG vegere rojhilatî Çemê Feratê qebûl nake û tenê ew li gor nêrînên Hêzên Sûriya Demokratîk kar û tevgerra xwe dikin. Ji dema kontrolkirina bajarê Minbicê ji hêla Hêzên Sûriya Demokratîk ve nerazîbûneke mezin ji aliyê Tirkiyê ve hate diyarkirin û bi hemû hewlên xwe kar kir da ku şervanên Kurd û Ereb berî nedin her du bajarên Babê û Cerablusê û encama wan hewldanan îro hate eşkerekirin dema ku artêşa Tirkiyê destêwerdana sînorê Sûriyê ragihand. Artêşa Tirkiyê danê vê sibehê li gel Artêşa Azad û bi piştevaniya firokeyên Hevpeymaniya Navnetewî operasyona kontrolkirina bajarê Cerablusê ji destên rêxistina DAIŞ'ê ragihand û ew operasyon bi fermî danê vê sibehê hate destpêkirin dema ku firokeyên Hevpeymaniya Navnetewî li gel tangên artêşa Tirkiyê 63 xal û bargehên DAIŞ'ê li Cerablus û derdora wê topbaran kirin. Li gorî agahî û wêneyên Ajansa Anadol, hêzên taybet yên artêşa Tirkiyê li gel deh tangên xwe û hin ketîbeyên Artêşa Azad derbasî nava sînorê Sûriyê bûn û gundê Qerqemîşê ku çar kîlometran dikeve gundewarê Cerablusê kontrol kirin. Di heman dema ku bêhtira niştecihên wan gund û navçeyan koçî nêzî sînorê Tirkiyê bûne. Her wiha dê Artêşa Azad ji sînorê Tirkiyê û gundê El Raî ve êrîşî Cerablusê bikin. Operasyona Cerablusê di dema seredana cîgerê Serokê Emerîkayê Joe Biden bo Enqerayê hate destpêkirin û li gorî berpirsekî nêzî Biden, Washington beriya destpêka operasyona Cerablusê ji hêzên Kurdî re gotibû ku ew nikarin nêzîkî Cerablusê bibin. Di heman demê de bilez Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî derket û behsa wê operasyonê kir û got ku artêşa welatê wî li dijî rêxistinên terorist yên mîna DAIŞ'ê û PYD'ê weke ku bi nav kir dest bi operasyonê kiriye. Erdogan her wiha got operasyona Cerablusê ji bo parastina asayî û sînorê Tirkiyê ye. Serokkomarê Tirkiyê bersiva Hevserokê PYD'ê Salih Mislim jî da, dema ku Mislim gotibû Tirkiye dê di gola genî ya şerê Sûriyê de bifetise û Erdogan wiha bersiv da, Hinek dibêjin eger Tirkiye bikeve Sûriyê dê wisa were serê Tirkiyê. Em va dikevin Sûriyê. Hûn ê bibînin ka em ê çi bikin. Vê babetê me gengeşe bikin li gel rojnamevan Stêr Çel û rêvebir di Radyo Arta FM ji bajarê Kobanê mîvanê min e. Birêz Stêr tu bi xêra tî vê bultenê çima nuha Tirkiye dest bi operasyona Minbicê kiriye gelo ti girêdana xwe bi rêzgarkirina Minbicê û Hesekê ve heye? Bi dem baş e ji bo te ji bo temaşevanên televîzyona Orientê. Belê ji xwe bi giştî kaka projeyê ji xwe na rojhilatê Sûriyê bi tevayî em kanin bêjin di hember projeyeke pêvajoyeke nû ye bi taybetî Rojava piştî ku destkeftiyên mezin hêzên Sûriya Demokratîk bi dest xwe xistin di aliyê bejahiya û gundewarê Nimicê her wiha pêşketinê ve dawî ku parêzgeha Hesekê hatî çêkirin. Dewleta Tirkiyê bê guman li hember vana êdî xwe nikare bigire jî, ji xwe demeke dirêj e jî hewl dide ku herêmeke ewle li alî Cerablusê heta Efrînê ava bike, mesafetê 70 kîlometr, 15 kîlometr jî pehn, lê ewa nehiştibû ti encamê têk çûbû. Vê demê dawî de jî îdina projeya kurdî berve serkeftinê diçû, mavênê Efrînê û kantona Kobanê ku nêzîkî 40 kîlometr ma, Dewleta Tirkiyê îdina bi Amerîka re bi tehalufê re kete nav liv û tevgerê kete hewldanekê ku îdina vê projeyê rawestînê. Lê tiştê herî diyar û cihê mixabiniyê bi ez dibînim ku Amerîka jî dixwaze gezekê ji vê kehkaya Bakurî Sûrî bide Tirkiyê lê bê guman ev geza li laşê projeya Kurdî keve, bandorê li projeya Kurdî dike. Ev jî dixwaze Tirkiyê rengek ji rengan razî bike jî. Dewleta Tirkiyê ew e ku dixwaze hidûd biparêze û ku dixwaze bi va bihaneyan ku destwerdana Cewîsê bike, hidûdê herî aram, herî parastî ji bo Tirkiyê ew ji xwe ji Dêrikê heta Efrînê derê ku bin kontrola hêzên Sûriyê Demokratîk de ye. Ti tehlîke ji bo artêşa Tirkiyê, ji bo dewleta Tirkiyê tune ye. Car caran însanê sivîl derbasî wî alî dibin ku kê xwe hembêza Tirkiyê kine, wan însanê sivîl dikuje. Armanca wan a şerê Projeya Kurdî vê projeyê têk bibin, proje pûç bibe, her wiha grûpê hana tendrew ê ku girêdayî wana di bin vî navî de jî dixwazin têxine wê herêmê zata ji ala kirine Cerablusê ye. Û tu nûçeya herî muhim jî birayê delal ku niha John Biden ku ji xwe niha li Tirkiyeyê bo Serokwezîrê Tirkiyê bi Binali Yildim re ji xwe civîneke çapemeniyê li dar dixe ye û tê de dibêje me berê ji Hêza Sûriya Demokratîk re me gotiye ku hûn derbasa alî Ferêt bibin tu alîkariyê me ji bo we tune tenê alîkariya me ji bo rojhelatî çemê Feratê Başe kek Stêr ji kerema te yenî ez dixwazim tiştekî din jî cenabê te nas bikim wê zirarên sereke zirarên sereke ji bo rêveberiya xweserî tenê ku ew her du kanton ji dûrî hev bikevin wek Efrîn û Kobanî yan jî hîn zirarên din wê pêk hêne rêveberiya xweserî û Rojavayê Kurdistanê. Bi em li Hemû îhtîmalatan ku werine çê. Baş e kek Stêr xuya ku hinkî telefon ne zelal e belê. Bazareke eqlîmî, bazareke diwelî tê kirine. Kurd di vê bazarê de beşdar in lê Kurd wê hewl bidine ku ewraq dex dest Kurdan de hene wê Kurd bidine şixulandinê jî Kurd quweteke mezin li hember terorê li ser erdê ne bi tehalifê re Ve hevpeymaniya çêkiriye, berê xwe nadine Reqê, berê xwe nadine devereke dîn, heta ku berê xwe nedine Efrînê. Wê Kurd vê bêguman wê va tiştê dest xwe de wê bi kar bîne werine îcî. Kurd îro li ser erdê hejmareke pir mezin in kes nikane îzina vê mihe bike. Ji bo vê yekê jî Amerîka ji renge ji renga dixwaze hemû terefan razî bike. Him dewletê Tirkiyê razî bike, him hêza Sûriya Demokratîk û bêguman di serpereştiya Kurdan de dixwazin vê hêzê razî bikine. Lê bi rêya delan niha dewletê Tirkiyê, Gavê li Cerablusê taxê Kurdan topbaran dike. Bi resenî heta me 29 sivîle Kurd li Cerablusê jiyana xwe ji dest dane. Kurd ew dixwe Tirk dixwaze yanî guherandineke demografî vê herêmê de çêbike vê projeyê rawestînê. Lê li proje gelekî bi resenî hember qonaxeke zor hesas in, qonaxeke zor tehlîkeyê jî. Divê ku tewazinek hevsengiyek were çêkirin. Bêguman wê Kurd di vir de wê rola xwe bilîzine. Lê em hêvîdar in demê pêşî de ku yeketiya Kurdî çêbibe heta karin giraniya xwe di vê projeyê de hebin ku bandorê li ser xeyrê xwe bikin. Gelek spasiya te dikim rojnamevan Stêr Çelo rêvebirê Radyo Arta FM ji Kobanê. Belê temaşevanên hêja niha jî em berê xwe bidine Xazî Eyntab û li gel me ye rojnamevan Farûq Hecî Mistefa ji nivîsgeha me di riya satelayt de. Birêz Farûq tu bi xêr hatî vê boltenê hîro em dibînine bi serkêşiya hevgirtina navnetewî Tirkiya bi artêşa Tirkî bi artêşa azad ya Sûrî berê xwe dide Cerablusê ye û Salih Mislim jî dibêje wê Tirkiye poşman bibe wê Tirkiye zirareke mezin bide. Salih Mislim li hemberî ve hêzana û ve hêzên navnetewî çi karê bike? Spas dikim Kek Ebdo, bi rastî hîro roke yanî nû ye di dîroka şoreşa Sûriyê de. Te dî yanî berî di sê sala sînorê Sûriyê hat yanî bi mena hat şetandin di rê DAIŞ de. Hîro jî dobeke dînê sînorê Sûriyê tê şetandin bi rê Tirkiyê de. Tê xuyakirin ku rewşa Sûriyê li ber qonaxeke dîn e bi rastî tê qonaxeke dîn Ew qonaxa heta niha ne zelal e ka em kê binêrin yanî em yanî bi mana wa çawa be lê bi tiştên hane ku li nêv nêv lepê me de yan di di mêjî me de dare û tê heta niha ti tefahumat yanî ti lihevkirin li navbera Tirka û navbera yanî hêzên ê opozîsyonê opozîsyona Kurdî yanî bi rastî ji te re bêjim ya jî quwa yanî hêzên Qesed a Sûriya Demokrat di heta na tefahum tine ew ya jî tirseke mezin tîne yanî tîne li ser erdê tê xuya kirin. Ev tirsa jî bi rastî ez kurê wî bajarî me, kurê wî xelkî me ez bi xwe ditirsim, ez hêvîdar im û bi nefsel weqt bi lez jî ku hêzê min siyasî bi Tirkiyê re karibin lihevhatinekê bikin. Tirsa hane dînê mezin ino di va hêzên hane ku kê Cerablusê bibin ev tiştekî yanî tebîî ye, heqekî tebîî ye ji ber ku herba DAIŞ'ê ne ne îhtîkar e li ser li ser bes a Qesad kî kare ino DAIŞ'ê yanî bê mane bavê erde yan qedayê lê bike yan kanibe yanî bê mane Pê we li piştê we xe ew ya jî yanî mafekî tebîî ye lê mafê hanî ne tebîî ino î hanî ne nas yanî lazim e di nêv vir de yanî hêzên kurdî heban yan bê mane wana û kurda li hev dikiriba ne ji bo tiştekî ne ji bo eweke ji ber ku kurd bil esl naxwazin ino ku Cerablusê bibe parçakî ji Kurdistana yanî em bibêjin Rojava yan Ezaz yan Raî lê bê dixwazin yanî feqet dixwazin îtîmnanek were xulqandin ev kurd am ne PYD ne mersele ev ne mersele. Mesela PYD ye çimkî yanî ev herêma herêmek yanî a Kurd û Tirkman û Ereb û a a her kesî li wê dere. Tê de yanî mixabin heta niha hêzên yanî ê kê li Cerablusê bibin heta niha ne zelal e nasnama wan dibên Artêşa Azad e bi rastî lazim e Kurd jî tê de heman. Belê kek Farûq Artêşa Azad niha di vê demê ku em niha bultenê diweşînin Artêşa Azad derbasî bajarê Cerablusê bûye. Di aliyekî din de dixwazim ji te nas bikim, Hîro John Biden, cîgerê serokê Amerîkî gihîşte Tirkiye û dest daye Erdogan û derbasî Cerablusê bûye bi hêza hevgirtina navnetewî. Di xwendina te li ser guhertina Amerîkî çi ye? Amerîka berê digot QSD û YPG hevalbendên me ne di şerê DAIŞ'ê de jî. Niha ew firokeyên Amerîkî êrîşî Cerablusê dikine. Hûn helwesta Amerîka çawa dixwînin? Ev tê wateya xapandineke Amerîkî ji Kurdan re ye. Na bi rastî yanî ez niha rê de dihatim di bala min de çû hat ino mumkun e ino Emrîka meselen dixwaze Tirkiye tê vede çimkî Tirkiye di rewşeke yanî heta niha ne saz de ye eceb dixwaze ino Tirkiye re xuya bike ino ji ber ku tiştên hane niha îro çê dibe mesela xwe li ser siyadeta dewleteke heye heta niha yanî bimane ti dewleta ti Ti terefên hane ku hudûd ew kirî heta na tinê Tirkiye tenê em yanî em hêvî dikin ino va tiştên hane çêbûyî bi tefahumat yên lihevkirin hatine çêkirin çimkî Tirkiye ji dewleteke cîranê me ye 800 kîlometr yanî di navbera me Kurda û Tirka de heye bi rastî 800 kîlometr ne hindik e berjewendiyê me bi hev dire hene xelkê me li her du yaliyan in Emrîka Tirkiye bi rastî yanî dîroka a îxtiyar kirî dîrokeke pir muhim e. Heta ji ser mistewa dîroka berê jî yanî em bibêjin Me'reket Mircdabiq ku wexta navbera Memalîk û Tirka de çêbû hîro bû û hîro jî em bibêjin Joe Biden li vê derê ye. Ev yanî bi rastî bi xwe şik hatiye dîrasetkirine. Em hêvî dikin ku em nişk yanî bimane bi lez karibin sîxetekê gin Tirk yanî Tirkiye û Emrîka û Qesed û û yanî ev hêzên opozîsyonê hemû ji bo ku eleleqel ji bo sivîlên me yanî temen nekinikî bi rastî yanî xelkê me ditirse. Di texmîna te de wê artêşa Tirkî tenê li Cerablus bimîne an jî hîn deverên din jî bide ber xwe? Na ez bawer nakim ji ber ku berê de jî zelal e Tirkiyê tewan berê de dixwast ku mentiqet Amina çêke ew mentiqa Amin berê dorê 5 kîlometr û pê re jî yanî di hindir de gihîşte dorê 10 kîlometr ez bawer dikim wa yanî Cerablusê û pê re yanî em bibêjin Keklîcê û Qereqoyê Kurmanca û bi nefse loqa here Raîgê û Raî jî here Ezazekê yanî ev ya Tirkiye yanî ev mentiqa a min qest dikin yanî niha li çêkirina mentiqa a min de ye. Ew ê hanî ku Tirkiye dixwest bi îrada di welî çêkê çênebû îro Tirkiye bi destî xwe çêdike bi rastî lê mera hêvîdar e ku karibin ino yanî rola li hevdi pare vekin yanî bi mane Kurd û û Ereb û Tirkman û ew karibin bi rastî jiyaneke yanî bi hev re jiyaneke li kêlek hev karibin ew yanî bi mane ti alwiziya ê li ser mistewa yanî kuştin û û dobeke dînê yanî hicirkirin û û yanî penaberî em hêvî dikin ku çênebe ya Rebî. Gelek spasiya te dikim rojnamevan Farûq Hecî Mistefa ji Gazî Eyntab. Îro sibehê hîn xalên hêzên Yekîneyên Parastina Gel YPG li gundê Eyndîwarê yê sînorî ji aliyê leşkerên Tirk ve hatiye armançkirin. Di encamê de yek ji şervanên YPG birîndar bûye û bo nexweşxaneya bajarê Qamişlo jî hatiye veguhestin. Hêjayê gotinê ye ku artêşa Tirkî gelek caran bargehên YPG li ser sînor armanc kirine û şervanên Kurd gule barandine û bûyerên bi vî rengî li herêma Cezîrê, Efrînê û Kobanê jî rûdane. Û ev e di roj in bargehên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li Minbicê jî têne topbarankirin. Li gundewarê Efrînê hate ragihandin ku leşkerên artêşa Tirkî agir bi zeviyên welatiyan li ser sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê xistin. Çavkaniyên xwecihî li herêma Efrînê ragihandin ku leşkerên Tirk duh sêşemê agir berdane zeviyên welatiyên gundê Elî Garo yê girêdaye navçeya Bilbilê. Di encamê de bi dehan darên zeytûnê hatine şewitandin. Her wisa artêşa Tirkî nehîşt ku welatî nêzî zeviyên xwe bibin û agir vemirînin. Heman çavkaniyan dane zanîn ku artêşa Tirkî di avakirina dîwarê sînorî di navbera Efrîn û Bakurî Kurdistanê de jî berdewam e. Di heman demê de artêşa Tirkî zarokekî 15 salî li ser sînorê Sûriye û Tirkiye kuşt. Li gorî agahiyan ku ew zarokê 15 salî dixwest ji aliyê navçeya Hatay derbasî Tirkiye bibe, lê ew rastî guleyên artêşa Tirkî ve hatiye û di cih de jiyana xwe ji dest da. Her wisa leşkerên Tirk nehiştin ku tu kes nêzîkî termê wî zarokî bibe, lê ta niha nasnameya wî nehatiye diyarkirin. Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel YPG daxuyaniyek belav kiriye ku tê de ragihandiye ku Tevgera Nûridînê Zinkî ya rikber derewan û gotine ku armanca tevgera afirandina gelçeyê di nava pêkhateyên bajarê Helebê ve çêdike. Di daxuyaniyekê de hatiye ku agahiyên vekirina tevgera Zinkî ya terorist û alîgirên wê ji korîdorê mirovahiyê re di navbera taxa Şêx Meqsûd û deverên di bin kontrola wan de ne rast in û ev tevgera xwe diyar dike weke xemxwar li ser welatiyên Şêx Meqsûd ew bi xwe bûya topbaran dikir û avahiyên sivîlan li ser serê milet hildiweşand û bi sedan ji wan kuştin. Daxuyaniya YPG tekez kiriye ku şervanên wan riya Kastêlo li Helebê negirtine weke ku Nûredîn Zinkî ragihandibû û tenê armanca wan ya teroristan afirandina gelaciyê ye. Derbarî rewşa meydanî li Sûrî li navçeya Ğûta Rojhilat ya Şamê, pevçûnên dijwar di navbera Artêşa Alîslam û hêzên rejîme de rûdane. Nivîsgeha ragihandinê ya Artêşa Alîslam li Ğûta Rojhilat ragihandiye ku li navbera Hoş Nesrî ya bi ser navçeya El Merc ve grûpeke hêzên rejîmê ketin xefkeke lîwayên wê de û di encamê de danze leşgerên rejîmê hatin kuştin. û hejmarek leşkerên din jî birîndar bûn û hate diyarkirin ku li eniyên Cisrîn û bajarokê Mihemediyê jî li rojhilatî Şamê pevçûnên dijwar di navbera Lîwayê Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rû dan. Li parêzgeha Helebê di berdewamiya pevçûnan de firokeyên Rûsî hejmarek navendên bajêr bi dijwarî armanc kirin. Çalakvanên bajêr dane zanîn ku di heyama 24 demjimêrên borî de firokeyên Rûsî navendên Ramûsê, Raşidîn, Bazara Cibis, Dibistana Hikmê û devera Projeya 1070 li rojavayê bajêr bi mûşekên pêşketî armanc kirin. Her wisa li başûrê gundewarê Helebê jî gundên Amiriyê, Qerasî, Şirfê û navçeya Kolêcan ketin bin topbarana firokeyên Rûsî de. Jêderên xwecihî ji aliyê xwe ve ragihandin ku di encama vê topbaranê de hejmarek sivîl bûne qurbaniyê û ziyanên mezin gihane semyanên welatiyan. Her li Helebê li eniya başûrê bajêr û li gel êrîşên asîmanî yên Rûsiyê, pevçûnên dijwar di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rû didin. Li navenda gundê Ezîza û Girê Qera yê li nêzî bajarokê Xantûman û piştî hewldaneke derbasbûnê ji aliyê hêzên rejîmê ve, pevçûnên dijwar di navbera wan û lîwayên Artêşa Azad de rû dan. Û di encama vî şerî de hejmarek leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa tankek ji cûreya T 72 jî ji aliyê Artêşa Azad ve hate teqandin. Piştî ku lîwayên wê ew bi mûşikek germahî armanc kirin. Hevdem li rojavayê gundewarê Helebê lîwayên Artêşa Azad di heyama pevçûnan de li eniya Kolêca Hunerê ya Asîmaniyê tankek û otombîleke hêzên rejîmê têk şikandin. Û ta niha li pirraniya eniyên bajêr şer û topbaran berdewam e. Ji aliyekî din ve li rojhilatê Şamê li aliyê taxa Cober firokeyên cengê yê rejîmê bargehên sivîlan bi bêtirî deh êrîşên asîmanî armanc kirin. Di encamê de hin sivîl bûne qurbanî. Çalakvanên gundewarê Şamê ragihandin ku helîkopterên rejîmê bajarê Dareya jî yê bi ser Ğûta Rojava ve bi bêtirî 32 bermîlên teqîner armanc kirin û di vê topbaranê de madeya napalm ya li ser asta cîhanê qedexe ye hate bikaranîn. Her wisa bajarokê Eyn Terma û hin navendên li derdora wê jî rastî topbarana rejîmê hatin. Di encamê de heft sivîlan ku di nav wan de di zarok û jinek hebûn jiyana xwe ji dest dan. Bulten berdewam e lê piştî navberekî. Mesûd Barzanî li Enqera pêvajoya aşîtiyê bi Tirkan û Amerîkiyan re gotûbêj dike.